Tebrik Eli Khamenei derkete meydane. Serokê Talîbanê xwe vekî cîgirê pêxember û Emîrê bawermendan bînav kir. Koma Talîbanê bi fermî Serokê Swêyê veşartî Melebatullah Axundzada vek cîgirê pêxember û Emîrê bawermendan îlan kir û hişyarî da ku îtayetkirina vî li ser hemuyan ferz e û bêhurmetiya li hember vî herame.